Dayika Gulê li ber derî Gulê û bavê wê verê dikir. Bavo, ez dixwazim tiştekî ji te bipirsim. Kerem bike Gulê can. Tu dikarî hinek behsa Amedê bikî ji min re? Ez dixwazim bajarê Amedê binasim. Serçavan Gulê can. Îro roja dawî ya kar e. Ez sibehê naçim kar. Tu jî naçî dibistanê. Sibe em li ser taştê behsa Ameda rengîn bikin. û li ser dîroka wê em hinek biaxivin dibe gelo. Baş e bavo can, di haydê bi xatirê te dayê. Ez va diçim dibistanê. Dayîk û bavê Gulê bi hev re gotin, oxir be Gulê can, li xwe û dersên xwe miqate be. Gulê ew roj li dibistanê weke hemû rojan dîsa rojeke xweş derbas kiribû. Li mamosteyê xwe baş godarî dikir. û bi hevalên xwe re jî li hev dikir û dileyîstin. Axir bû êvar û vegeriyan malê. Weke her carî pêşî çû destşokê, dest, dev û rûyê xwe şûşt. Xwarin xwar derbasî odeya xwe bû û bêhna xwe da. Gulê li benda sibehê bû ku ew û bavê wê li ser taştê behsa Amedê bikin. Roj çû ava, bû êvar, bû şev, razan û dîsa bû sibe. Dema Gulê ji xew şiyar bû û berbdestşoyê ve çû bala xwedayê ku dayîka wê û bavê wê li mitbexê taştê amade dikin. Piştre hemû rûniştin li ser sifreyê û xwarin. Hem taştê û hem jî bavê Gulê behsa dîroka Amedê dikir. Tu zanî Gulê can, Amed bajarekî mezin û dîrokî ye. Xwedî dîrokekî di seriya 10,000 salî de ye. Ji Mîtaniyan, ji Asûriyan, Urartuyan, Sasaniyan, Persan, Meddan û gelek şaristaniyan ra jî malxweyî kiriye. Dora Amedê bi Sûran dorpêç kiriye. Ev Sûr di dunyayê de li dû sedda Çînê ya herî gewre ye. Nüfusa Amedê bi tevahî derdorê 1,800,000 ye. Farqîn, Pasûr, Pîran, Bismil, Erxenê, Gêl, Karaz, Çêrmûk, Hênê, Licê, Şangûş, Hezro, Çınar jî navçeyên wê ne. 13 navçe li derve, 4 navçe jî di navenda Amedê de hene. Xwedî axeke gewre ye. Gelek wargehên dîrokî weke Mizgefta Mezin, Pira Malabadê, Keleha Zembilfiroş, Pira Dehderî û gelekê din jî di nava sînorên Amedê de ne. Gelê Amedê bi karûbarên çandiniyê re yên weke gilgil, bembû, genim, ce, nîs, nok û bi taybetî jî bi zebeşan debara xwe dikin. Zebeşên Amedê jî gelekî navdarin ha. Sohbeta wan gelek dirêj bû. Gulê got, bavo can, heke ez rojek herim Amedê, ez ê zebeşekî mezin bigirim û bixwim. Ji ber ku ez ji zebeşan gelekî hez dikim. Bi hev re keniyan û piştre Gulê çû odeya xwe û pirtûk xwend. Lê gelekî kêfxweş bû ji ber ku wê Amedê bêtir nas kiribû êdî. De bimînin xêr û xweşiyê de zarokno.